mil ve mil, kêlî kêlî heta komployekê pir qirêj, komployekê navnetewî 2013 paytexta şaristaniyê, paytexta mirovahiyê tê binaskirin. Ji vê derê de destê dijmin yê xwînxwar yê AKP yê destê MİT û hevkariyê ve her sê hevalên şoreşger Parisê de hatin qetilkirin. Dîsa ruhekê heval Sara zindanê Amedê de dabû belavkirin. Sekinekê ew qas pîroz, ew qas rûmet bi derê de dabû jiyankirin. Beramberê dijmin tu wext îxanet qebûl nekiribû. Xwara ruhê Apocîtî, ruhê PKK-bûyînê, kêliyê wê, bingehê wê çawan 73 dan dest pê kirin. Ev komployekê, ev hêzê dijminkê dixwast zêdetir îradê hevalan bişkinin Amedê de dixwast ev bigihîje armancê xwe. Sekinê Kemal Pîran, Mazlûm Xeyriyan û Heva Sakîne ve dijmin ev gavên xwe de jî paş de ma. Îradê heval, îradê heval Sakîne hevalê wê xurt pêş de ketin. Ev ruh bû tevahî hereketê jin re kêliyekê, îradeyekê, azadiyekê, bû xetekê jinên azad. Heval Sakîne mirov kare bêjekê xeta jina azad da pêşeng e, me re xet e, xet e, me re rêgez e, me re armanc e. Xewnê xeyalekê yekê hevalên şehîd may ruhê heval Sakîne da zêdetir pêş ket. Ev ruh niha Cizre Silopî da her sê hevalên şehîd Sakîne, Sêvê, Pakize, dîsa Rojavayê da heval Hevrîn, Xelef, Yadê Aqîde ev ruhane hişkê jinên Kurd zêdetir bi şoreşê, bi têkoşînê rêve bibe, xewnê xeyalên hevalên şehîd zêdetir bi cih bîne. Ev her tim me re dê bibe mînak, ev her tim di me re bibe şoreşê de gav avêtin, xebatê xwe rêve birin. Dijmin çima bi taybetî heval Sakîne bi taybetî hedef girt? Heval zanin heval Sakîne girêdanekê bi rêxistin re, ruhê hevaltiyê de, xet avakirinê de, pergal avakirinê de, neslênkê perwerdekirî avakirinê de her tim pêşeng bû. Ey kelecana rêwîtiyên mezin a dibeciniqîne, bi dengê pêlên deryayê tijî vî temenî bibe. Bila bi serûvenên ku kement avêjin mirin û evînê derbas bibe. Li navîna dinyayeke cemedgirtî diket ser riyên her demê bi heman fîtikî. Li pêş wê çiya zinar asîmanê ku dihêje, axa ku diqelêje. Keça temen ciwan û rûken ronahî. Hinekan digot ew ji cennetê hatiye, hinekan jî digot ji welatê xewn û xeyalan. Belkî ji nişkava di nava me de xuya kir, lê ew yek ji me bû. Bi meşa xwe ya ciwan û bi bawer her ciyê ku çûye şopek ji tama ronahiyan li pey xwe hişt. Pêla enerjiya wê ya çêker bi lez belavê derdora wê dibû. Bi bezeke ku dibe nesîbê kêm mirovan bi lez herikî ji nava jiyana me. Ev herikîneke wisa bû ku bala her kesî dikişand ser xwe. Belê ji nava jiyana me derbas bû ronahî. Ji bo hemû kesên ku bûn xwedî rûmeta nasîna wê, wateya zeman guherî. Zeman êdî bû beriya ronahî û piştî ronahî. Wisa herikî. Yên ku li rûyê wê yê xendeya biharê nêrîn wê bigota, em bi qurbana wê kenîn.